Bapîrên Kurdan gelek împeratorî ava kirine. Wek mîna a Somerî û a Îlamî û a Sasanî û heta dawî. Ev xak kirine cihê zanîn û pêşketinê, cihê çandinî û pêşesaziyê. Yekemîn milet nivîsandin û çandinî û pêşesazî û kedkirina ajelan pêk aniye ew miletê Kurd bû. Zimanê me gelkî xweş e. Xwendina wê qenc û geş e. Ji dijmin re marê reş e. Ji bo Kurdan gulek geş e. Me weke Partiya Demokratê Kurdistan Sûriya li bajarê Amûdê li ofîsa me li mekteba Partiya Demokratê Kurdistan Sûriya me ev rojeha li bîr anî ji ber em dibînin zimanê kurdî zimanê dayikê ya stûna netewê ya divê ev rojeha nê bê parastin divê ev zimanê ha bê parastin ji Zimanê erebî bê parastin, ji zimanê tirkî bê parastin, zimanê farsî ji ber ku ew zimanê ha derdora me ne, bandora va zimana li civaka me heye. Divê em bi zimanê hanê xwedî derkevin ji bo ev ziman zelal bê. Em hewl didin ku wek berê bê çawa me ev zimanê hanê di ofîsê xwe de dewran kar tanîn ji bo xatirê em xortê xwe û keçê xwe, jinê xwe, Fêrî zimanê kurdî bikin. Îro roj jî em amade ne ku em xula konsêrta çê bikin ji bo xatirê em îfazê û em parastina zimanê kurdî bikin li Kurdistana Sûriyê. Li Ofîsa Partî Demokratê Kurdistanê Sûriya bajarê Amûdê me semînarek derbarê zimanê kurdî û bi erkefta Roja Zimanê Kurdî de li dar xist. Di vê semînarê de Girîngiya ziman wek zimanê kurdî girîngiya wê rola wê na pêşketina wê zimanê hebûna wê zimanê di dîrokê de me hewl da ku em bînin ziman. Wisa jî têkiliya ziman û tevgera siyasî kurdî di ji damezrandina tevgera siyasî kurdî 57 de ta roja îro û me hewl da Ku em malê bikişînin ser erkê tevgera siyasî kurdî li Sûriya derbarê ziman û pêşxistina wê de û wisa jî erkê nivîskar û weşanbîran bo vî zimanê me yê hêja.